هفدمê ku qesedê behsa rizgarkirina serêkaniyê û girê spî dike. Hewarê digihîna rejîma Esed ta ku rejîma Esed berevaniyê di ber qesedê de bike li dijî operasyona leşkeriya Tirkiyeyê ku weketê ragihandin bi tenê destnîşankirina dem ji bo encamdana operasyonê maye. Tevî ku rejîma Esed qesedê bi emala engosêxuriyê tometbar kir, careke din qesedê bang li rejîma Esed kir ta ku çekdarên xwe bîne navçeyên sînorî li gel grupên çekdar û Tirkiyeyê. Qesedê ku ji bo kontrolkirina bajarê Minbicê ku nav lê kiribû mabûk bêhtir ji 1500 ciwanî dakuştin. Li ser rêkeftinekê imze kir ku ew ê 32 kilometreyan ji sînor dûr bikeve û çekdar û çekên giran têde namînin. Herûha bang li rejîma Esed kir ku çekdarên xwe derbasî bajarê Minbicê til rifhetê bike. Qesedê li aliyekî dibêje ew ê berevaniyeke bihêz dirûê her êrişeke Tirkiyeyê bike. Li aliyekî din jî dibêje ku divê gel berevaniyê bike û rûbrûbûyê êrişê bibe. Ku siyaseta PKK bi bîr tîne ku sivîlan weke Mertal di şeran de bikartîne. Hêzên Sûriya Demokratîk, YPG û PYD tekeziyê li ser berxwedana dîrokî dikin. Ji bîr dikin ku li Efrîn gotin berxwedana serdemê dikin ku di encamê de Efrîn serêkaniyê û girê spî hatine ji destdan. Bi sedan hezar Kurdên wan bajaran ji malên xwe derbeder bûn. Ji dema ku Tirkiye gefa encamdana operasyoneke leşkerî li ser bajarê Minbicê daye û qesedê rojan e. Lêdwanên cûr bi cûr dide mîna hemahengiyê li gel çekdarên rejîma Sûriyê û berxwedana dîrokî wê were encamdan eger operasyon dest pê bike. Weke hatiye diyarkirin ku berxwedana dîrokiya qesedê bilindkirina wêneya Beşar el-Esed û ala rejîmê li ser baragehên xwe li navçeyên temasê bi grupên çekdar e. Qesedê diragihandina lêdwanên zex de berdewam e herî dawî ew e ku Rûsyê wê piştevaniya qesedê ji bo rîzgarkirina serêkaniyê û girê spî bike ku ew jî di demekê de ye ku beriya çend rojan wezîrê derveyê Rûsyê Sergî Lavrov li Tirkiye li gel hevşanê xwe yê Tirkiye di kongrekê rojnamavanî de got ku Rûsya ji metirsiyên Tirkiyeyên li ser sînorên wê bi Sûriyê re tê digihê. Li gorî koşrovekarên siyasî dibêjin Rûsya ji bo bi destxistina piştevaniya Tirkiye di şerê Ukrayna de herûha ta ku Tirkiye li ser bikaranîna vîtoya xwe li dijî endambûna Swêd û Fînlanda berdewam be. Rûsya wê razî bibe ku Tirkiye derbasî bajarê Minbicê û te rifhetê bibe. Bi tenê li ser şêweyê derbasbûn rêkeftin maye were kirin.